Bi helkefta damezrandina leşkerê Iraqê, Hikûmeta Herêma Kurdistanê biryar da roja çarşembê bibît bihênvedana fermî li hemî dam û dezgahên hikûmî. Beşek ji fermanber û pêşmergên parêzgeha Duhokê dixwazin ev bihênvedane nebit û rojek hebit bi navê Roja Pêşmergeyî. Şîna cêşa Iraqê, ev cêşa me hind êş û azar dîtîn, kêmyabaran kirin, kuştina bi kom, helalkirina kuştina me vî miletî û komeka tengaviya vê vê cêşê bi serê me înatîn. Li şîna wê me rojeka pêşmergeyî hebit, ew roja bihênvedan bit ku em wekû miletê Kurd û hemî cîhan ev rûke şanaz û qerdarê vî pêşmerge ye. Vedanê bihênvedana leşkerê Iraqî bikin. Bila bêhnvedana Pêşmergeyê Kurdistanê hebîtin, bila bêhnvedana rojên Enfala hebîtin, bila bêhnvedana rojên kîmya û barana. Parlamenterek jî xuya dike Kurdistan beşek e ji Iraqê, divêt roja leşkerî bête saxkirin. Belê, ez ê digel hindê ku roja Supaya Iraqê bibite bi şêweyekî fermî bibite etle, çimkî Herêma Kurdistanê heta nûke beşek e ji Iraqê û bi taybetî piştî 2003 yê Kurda rolekî serekî hebûye di pêkînana ceyşê Iraqê de, ji ber hindê bi dîtina min tiştekî normal e. 95 sal derbas bîn li ser damezrandina leşkerê Iraqê ku li sala 1921 ê demê hukmê Brîtanya li Iraqê. Li Herêma Kurdistanê hewl hatine dan ku ev roje nehête saxkirin lê heta niha ew hewl dibê encam bûyne. Welat Adil, NRT, Dihok.